Şewket deryayekê bê ser û bê bin e. Bir kitap dünyası yaratmayı hep çabaladı. İnsancıl, hayatı seven bir insan. Hayvanları sevmeyen insanları sevmezdi derdi. Cesur bir babaydı. Bavocan, ez te ji kûrahiya dilê xwe bi hezkirin û rêzgirtineke herî mezin bi hesreta salan bi bîr tînim. Di xizmeta wî miletî de yek saetek, yek deqîqek xwe neda paş. Babamın hayatı aslında bir misyon hayatıdır.